Bînerên Dezgehê Mîdyayê Badînan ev demê we baş em dubare li bernameyê şevên Remezanê li Akrê dê mêvanên malên we bîn. Bo ev şeve em li çend cihekay ne. Em hatine xanedan. Xanedan êk li wan xwaringehên nû yên Akrê ye. Lêre me çend hevalek dîtin ew jî Mamosta Celal. Belê riha min, ez bi xêra da te dikem, çavê te maçî dikem, destxweşiyê li te û bernameyê te dikem. Bi rastî vêrê cihekî xweş e te ez lê dîtîm, bênê xanedan ma ne? Xanedan rast e yanî ema avedan e. Avedan e. Cihekî xweş e, min berî nûke jî gotî di bernameyê me de yê bête Akrê nehête xanedan ew nehatiye Akrê. Ew yê çûye ew ê dê çiray. Belê. Kak Celal tu Ramazan çawa ne? Belê? Tu Ramazan çawa ne? Xwedê elhamdülillah, elhamdülillah wekî her kesekî em jê diborînîn. İnşallah ez xwe dibêjim ev Ramazanê inşallah li hemiya ez li hemî bisilmana pîroz dikem. İnşallah hemî bikevine xweşiya de hindî nexweşî me dîtîn me hemiya pêk ve xweşiya bibînin ev nexweşî hemî bibi nexweşî. Hema her eve ye ma dê çi bêjim û silavên min bo hevalê min ê ezîz yê ku yê nesaxe bî cekê Xelîlî. Ez înşela Xwedê selametî bo bidetin. Belê em jî bi rêka çavkê Badînan silavê xwe digehînînê û hêviya sax û selametiyê bo dixwazîn û hêvîdarîn bi helkefta vê heyva pîroz Xwedê şifayê bo birêketin. Mêvanekî di jî digel me ye. Ew jî. Ser serê min, ser çav. Te xwe bîr kir? Ne, hemû te hîno ber devê modê çi bêjim? Çawa yî? Baş î. Te bigotin baş î. Ênê hîn husa, hîn xelkê vê deverê êk bir bişte we çawa nîn dibêjine baş î. Ê baş î. Min got, te ya gotiye min ne silav kiriye te de carê bêje ez ê baş im çawa nî. Mana ez ê baş im hemû tu çawa. Gelek can e gelek. Xelkekê sabr e û yê bi keyf e û em xwe jî heş wan mirova dikin ev ê vekirî û keyfxweş. Heger ez hatim zewqê te yê nexweş bîtin û yê wê he nexweş bîtin yê nexweş bîtin ma wû çê di zewqê me jî nexweş bîtin. Belê. Akrê çawa te dît? Xwedê min bi çava dît. Bi çava dît. Çawa bû? Ya xweş bû rastî akrê ya bi sabr e. Vê ca nexwestim ez şevê wana jî gelek bi sabr in. Şevê Remezanê û agirê te tenyasin jî bû agirê Newrozê ma ne? Em tatîn em rojê agirî jî em ê tatîne bêre. Tu ev sala hatibûyî? Efû bira ne ez ev sala nehatibûm. Avekê bû te bînin? Ne ne min firek şerbeta hunarê da wel mat. Belê memnûn im. Selametî. Mamosta? Belê. Tu şevê xwe Remezanê çawa diborînî? Xwedê ez gel hevala diborînim. Vê gavê me bernamekê hey. Belê. Piştî fitarê em derdikevîn bernameyê me diyariya xwe werbigire. Em çîn hema bes me divêt em diyariya pêşkêşî xelkê bikin. Bi taybet yê hejar yê feqîr em çîne di nav fona de. Belê. Mamosta di heyva Remezanê de heyva xêr û xêrata ye û harûkariyê ye. Em Kurd jî miletekîn bernasîn bi harûkariyê. Tu jî wekû ekterekî diyar gotina te çi bû xelkî nexwest me di vê heyva xêra de Kesekî hey yê muhtac e, kesekî hey nexweşî hey, kesekî hey barê wî yê aboriyê baş nîye. Te çi peyamek heye bi wan kesa ev ê Xwedê ber destê wan fire kirî ke harîkariya xelkê xwe bikin? Wellehî ez bêjim mirovî çi heq ser nîne bes îşellah Xwedê xêra wan binvêsîtin. Bi taybet yê wan kesa ev ê dibê gelek yê dibûyne sponser an jî ki tiştekê berdest heye yo gotiye me bidene feqîra heta yo gotî navê min nebêje ez xwe êk ji wan kesa me ez destxweşiyê li wî dikem ewî bi heş divêt ewî çi nevêtin ku methê wî bike ev mirovê tosa digele dikê min îşallah xwedê ber destê wan befir heketin. û dê gelek keyfa me yê destê feqîra bigirin yê hejara bigirin. Bawer bike heger keyfa xira xweş bît û hemiya halê wan ê xweş bît yê te jî dê xweş bîtin. Heke yê xira yê nexweş bît dema te çi hebît ya ji qesdiya. Belê. Dibêjin meselekê ez dê bêjim bi hewe. Heger te sed findeq û îmare hebin û gelek cih te hebin. Ma dê bi şevê Çi keydî her çiye ser cihekî nivî ma ne. Heke tu şiwê qamê biçe wêrê wêrê dibî te te bî dest pê de dê her çiye ser cihekî nivî. Eynen ev e jî dê xilas bî dê çiye cihekî re bitinê. Belê. Dest xweşiya wan mirova dikem ku harîkariya xelkê feqîr û hejar bikin. Her ev e ya min. Rêz û. Serçava mamosta ala selam serçava mamosta Smail elhamdulillah. Bila bila. Walayi mamosta Ismail wekî zorbeyê cihêlê dîget Okrê. Taban Okrê taybet Okrê qedîm piştî fitarê rewşeke dîke hey. Digel hevalatên û şevê xwe dibêrîn şevêriyeke xweş dikeyn. Ev roke jî Mühendis Ebdulcelîl û hevalê tuyê dihatîn. Rastî jî şeva me xweştir lê kirî. Di şevê Remezanê de hin gucehekî taybet heye çi ne an hin gerin çend cih? Wellahî bi xwe Okrê bi taybet Okrêya qedîm hemî cihê di wê dixweş in. Rewşeke dîke ya heye xelk zorbeyê qesta vêrê diketin çunkî cihekî kevnar e. Xanedan jî yek ji wan cihê cihekî hin dilveker e beramber Okrêya qedîm e jî û bi xweşhalî ve jî yek dibêjin ev roke mêvanê bi me hatîn û dîwana me ya rewştir kir înşellah. Ser zû bas mamosta ya selam. Ê kak Ferîq. Belê bira. Karê te ên ku çi ne di Remezanê de? Wek hunerî? Belê. Vê Remezanê em zîka vê re negeştîn me destpêkê xwe nekiribûn rastî Celal çûbû xaniyê xwe ve em piçekî em em rastî em hindê ve mijîl bûn. Belê. Beytel Ebyaz xilas bû, xaniyê min nexilas bû. Xaniyê min nexilas bû, çi bikeyn? Çend sal e tu tê ve? Eve du sal û nîv e ez dibêjim ez tê ve. Bê yanî pê ve. Ne tê ve, pê ve. Eve du sal û nîv e. Xweşiya tê de be înşallah. Xwe ma çi ez qemîsî pistoma. Heyda. Çû xilas nema mehya. Çi nema hindî hey çû bîne û got. Dîte ve, dîte ve. Evê gotiye min gotiye jî bîne dê dema min gotiye xwe bikene sira. Xwe bikene sira heta sira hewa tê te. Ez çavê xwe re maçî dikem. Gelek harîkarî hate kirin. Harîkarî hate kirin û ez spasiya wan dikem. Ma çi car derheqî wan derkem. Her cayê xidanê sîramîkî yê xidanê mesela her yekî layê xwe ve ez çavê wan xwe re maçî dikem. İnşallah dê dema heqî xwe re jî dê deynê. Bes dê ku dibînî. Cehenemê. Ê bira, te got hêng negeştin. Belê, me direng dest xwe bes bo çawa bîtin me Yo boş bû. Me hindek sponserê tenî bê sponseriya bernamê me dikin. Li ser YouTubeê min bi xwe ye. YouTubeê Ferîq Hîlalî înşallah dê tiştekê can bît bû. Me nediviyan vê Remezanê bi rastîn. Da xweşiyekê jî xelk ji me bibînî tu û em xelkî mifador kin hediya jî bideyne xelkî hemû xweş e heger wekî dî. Te fikre bi çi kêro diyo akirê bij diyêre? Te fikre sere dono kêro? Kîro akirê? Xwedê ev xwe em do çine silal ew ew porkeko porkeko sabê ol wêrê heye ew çêkirî I love you akirê. Bes em moyne li vêrê hemo cihêlê vêrê keyfa we xweş e û bi zawq e. Me diviya em wan dek diyariya em li vêrê bidayîn û piştengê em cihê xwe ji vêrê bigorîn. Akirê hemî erd xweş e bir akirê ya kevnar e. Serê çav saxî memnûn. Ders dest xweş bû bername we jî. Serçav mamosta spas bo yên go. Ez jî spasiya we dikim, destxweşiyê li hewe dikim, we çavê we maçî dikim bo vê çavpêkeftinê bi rastî. Ez kilavê te jî yê kirê te. Yê kirê te? Kilavê min û hosa. Hosa canenî erê min digot ew Rehawenî. Dest xweş selamet bî serçav be. Gelê ji hêla çawa? Ser serê min seyda bi xêr hatî ser çavê min memnûn selamet ser serê min seyda. Ger Remezanê çawa? Wala baş elhemdulillah zor cir şükür bi Xwedê. Keş û hewayê sar e îşte. Erê wala baş elhemdulillah mirov ya gol germê niye û viya Xwedê. Çi ve bijînin? Xwedê hev şevê têne lêre çoyxanê pêseka serê girî dikeyn û pêş topanê ve xwe mijî dikeyn hat axdê paşîvê. Erê wala. Gel cemaetê kurxalet û birader û tên û çîn û pêwisa dikeyn û şevê dixwe li bajarê serî diborînîn. Ber derê qişlê ya meşûd e bi Remezanê. Erê wala gelek. Şevê topanê dibîte qelebalixek û zor û gelek xelk tête lêre û. Baş e bo çî xelk zêdetir Remezanê pitir êk û du dibînî? Ma Remezanê alem derdikevîtin û tê de derê û êk û du dibînin û. Gelek toxman têna çoy xwe. Şevê derdikevin kes. Belê şevê ji oxlebe topanê tên. Co têna co do serî ba derê qişlê xwe mijî dikin sakene topanê. Erê. Cihêl tu çawa nî? Selamat bî sax bî spas sax bî spas selamat bî sax. Xwedê gelek gelek baş e. Ez rojê çima spêdê çima meadî di şevê me ve rojê lê me ve dinivim. Xwedê bîte êvorî di êvorî şevê nivêja xwe keyn û fitara xwe vekeyn û deyne bajar çayê xanê û peya seke gora va dikeyn û kanî zerkê û eger topanê şev bin em xirteyne derê pêş topanê ve û xana dan û. Baş e Remezanê te got tu tu li mehadê dixwînî? Belê ya. Çi merhale? Yek du. Çor. Çor. Çi Mead Fenûn lêla la. Aha Peymangeha Hunerên Ciwan. Belê ya. Çi baş e? Başê manzar tabiî ye. Ha şêwekarî ye. Belê. Şêwekarî. Belê. Ê baş e. Piçek behsî şûrê dixwe me bikin ku êrê çi dixwînin? Xwedê em wereqê dikan vos hindek cor şû dikin hindek cor lewhey hindek cor odê stîloyê fîdonê hindek cor pûtrêt e. Belê û hindek cor jî modêl e dê modêl rîn te xwarê belê. Heza xwe çûye wêrê? Belê heza xwe çû. Erê wele. Baş e çend gerek e mirov bi heza xwe bixwînî tên wî tiştê ji mirovî hez hebî. Gelek gelek baştir e. Eger tu heza xwe biçî tu dê pitir îhtîmamê pê dayî. Eger tu bi heza xwe neçî an mal bi sedeyî le diçiye filan cêy xwînî tu neşê bixwînî tu neşê berdewamî ji bî. Belê neşê îhtîmamê ji bidê. Belê. Şevê di Remezanê yek zêdetir çine kêrê? Xwedê em axlebê li çayxana êre ve hevalî tirî nexwarê pêş topanê ve em emî. Çunkî yekî tu zanî axlebe topanê dewriyê nukeyê têne derê. Ca emî pêk ve tirî nexwarê heta direngî şev pêş topanê ve. Xanedan cihê kombûna genca ye zêdetir ev gencên behremend ev ê hunermend nûke jî du hunermend gel min in em pitir danûstandinê gel wan bikin mandî nebin. Ser serin seyda xêrat in ser çaver sax bin zêzê Elhamdülillah qetiyet. Rojê çi vet mijîne? Nivisnê. Nivisnê. Şevê şêre. Erê. Heta saet çend mînî şevê? Xwedê heta êk dû. Êk û dû. Erê. Belê. Rojê çend dişiyar dibin? Barke ev rû saet hefte zê rabû. Yani te hemiya bilakis kirî. Erê wallah. Erê o seyda. Serkeftî. Her sax bin. Merhaba tu çawa nî bira? Baş Seyda. Tu baş inşallah Ezîz Seyda. Elhamdülillah spas. Tu saza xwe çawa ne? Allah baş nerede? Ezîz Seyda. Beravanekê li wan gencê behremendê di Akrê ye ke temenekê zûr biçîk dest avêtiye amîrên muzîkê. Nûke jê ji to biçîk e bes pa biçîktir bû wextê dest avêtiye. Destpêka te çawa bû çi salê bû? Çi bêjim sey 2010 bû 11 bû. Kêrê te êkem car dest avêtiye? Êkem car min piçek zanîm piştengî senterê gencan piştengî tîpa Akrê û Piştîngeya me kî gel perwerdî da jî bû ez bêjim. Kî perwer? Perwerde a kî? Perwerde a ez hingî min zanî ez ef kema wêrê ji bû belê. Belê. Ezîz Seyda spas. Nûke tu çi amir dicenî? Walla saz, ûd, owrek. Maşallah behremend. Memnûn Seyda. Serkeftî bî. Tu çi bi huner de şû dike çi barê hunerî de? Ez azivê piyanoyê me. Belê. Me niye lêre ne xwe dibêne. Erê wallah niye mixabin. Xwe tu çawa rahênanek tiştek keyf û rovê xwe? Sentereke yan te li mal heye? Na li mal. La li dev berevanê li studiyê. Belê. Hin xirvet bin. Erê wallah. Gelek xweş e. Erê wallah. Gelek xweş e. Hunermend têne loliyên got? Belê. Wekî kê mesela hunermend têne loliyên got? Kes yek akirê ev hunermend Maşallah ma akirê gelek hunermendê tên tên cemaet tên. Taybetî cihê mêj bike zor heza hunerî. Belê. Belê belê. Belê, bînerên dezgehê Mîdyabaniyan em li xanedanîn hêşta. Nûke jî xwedanê xanedan di gel me de ye. Em çek behsî berheviyên wan bikin di şeva Remezanê de û çawa pêşwaziya mêvanan dikin. Mandî nebin. Xêratin ser çava. Berayê xêratina Remezan, heyva Remezana pîroz dikeyn. Hêvîdar im ev heyve bîte heyveka xêr û xweşî û bereket bo hemû bisilmana û li hemû bisilmanan ji pîroz dikim. Belê zor spas. Wekû diyar xanedan cihekî diyarê Akrê ye. Hing li destpêka Remezanê we vekiriye an we çend şevek in berê xwe daye bi şevên Remezanê? Belê me destpêka heyva Remezanê şev me vekirî. Ev e du roj e ji me fitara vekirî û digel çîva. Me xwe berhev kirî xizmeta xelkê xwe bikeyn û xelkê derveyî Akrê pêşwaziya bikeyn şiklekî rêk û pêk û xwarinê cûra û cûr yê kurdewarî ji em pêşkêşî xelkê xwe dikeyn. Belê, fitarê we çi xwarin ne? Fitarê me hey sê newa qelîmê tên, qeliya carkî ya car e, qeliya şivan e, qeliya sor e, hebît e, teşrîb e, birincê kurdî ye, birincê erebî ye û mişwiyatê di me jî tên û me li ber e hindek tiştê wekî fosfodê ji dirêz dikeyn, bes ew bû piştî Remezanê înşallah. Belê, Û paşî vê jî her heman tişt in. Paşî vê di me ji her eynen wekî berê hemû tiştê kurdewarî ye û nanê ji bi destê xanimê di me tête çêkirin. Nanekê kurdewarî ye û gelekê lezzet e. Tama lêre ya di wî nanî de. Min re xwarê rastî nanekê nimûne ye. Belê ekîd. Ev nane bi rastî cihê xwe vekir digel hemî xelkekî. Mişteriyê me xaseten ber vî nanê pitir tê têre. Welew tiştê me êdî hemî kurdewarî ye. Penîrê di me wekû bêjin mirabba hemû bi destê xanima tête çêkirin. Tiştekê me elibot wekî cara me nîne, hemî kurdewarî ne. Bîroka xanedan çawa bû te çêbû? Bîroka xanedan rastî ev demek bû min li ber bû tiştekî û dirêzkein bes derfet nebû. Wextê me derfeta xwe dît me dest pê kir elhemdulillah. Me serkeftin dest veyna. Înşallah hêvîdar im dilê xelkî bît. Xelk li me razî bîtin. Eger xelk razî nebîtin serkeftin jî ya bêşûl e. Û em di berdewamiyê ke înşallah bi tiştekê rêk û pêk û pakijiyê ehem tişt e lalî me. Û tam û lezetê di cara me me viya bîra xelkî ji bînîne ve em ê li berdewam her wek ku nûke me gotî me yê înayne tiştê cara me înayne vücûdê jî. Xanet ên gûşê hemî xanim çêdikin. Xanet me hemî xanim çêdikin yê dest destkarê we. Taybet nanê me yê taybet e yê destê xanima tête çêkirin. Naneke lezzeta xwe heyî. Belê. Cihê wê jî mewqi'ê wê jî eger em behs kein pişta wê ya li kelê û gereka goreva û tişte ya evê çend karîgeriya. Belê karîgeriyeke giring. Bi rastî me wek ku berê xwe daye vî dîmenê li pişt me û dewrûberê me dîmeneke filiklûr e, bajarê kevn e. Min jî teqrîben bi wê şêwaziyê çêkirî lê welew her çend e ya temam nîye hîşto bes me li ber hîşto tiştê ciyawaztir çêkin hîşto bikeyne filiklorî da li ser şêwazê bajarê me ji bêtin. Xelk çend horîkar e gel te lêre seredanên got dikin xelk çend yanî pêşniyar û boçûna denên got ku pitir lêre ciwantir bîtin. Berê ez spasî hemî xelkê dikem yê Akrê û dewrûber ve. Xelkê Akrê û dewrûber gelek harîkar e gel me lêre. Wextê têne êre bi rastî mirtah in. Xelkekî jî heye adî ye gileyê dikin. Gileyê wan îş em qebîl dikin sîngekê firawan e. Wextê gileyê diket keyfa me pitir têtin. Çenku ew gileyê wan bo me cê şanaziya me, cê pêşkeftina me wa divêt em hîç tu pêşkevîn. Em hû ber çavê xwe va gileya dibînîn. Em silbî nabîn, em îcabî dibîn van gula. Serkeftî bin înşallah. We çi bername heye bo cejnê? Çi tiştek heye tu hizra we de? Xwedê cejnê spê de înşallah de têşta îdê ya ku bêjin di dirist keyn bi şêwazekî taybet hîşt û rêk û pêktir. Eger çêbî di helîsê ji çêkeyn. Yanî ev e filiklûrê Akrê berê ye cara ku bêjim mala Şêx Ebdilezîzî çêdikir. Vê gavê ji gelek mala çêdikin lêre me li ber e em jî çêbikeyn. Û hindek tiştê diyê taybetî jî dê diçêkeyn gel. Baş e, te got helîse, ez jî da vê pirsiyarê dikim. Helîsa Akrê gelek bi nav û bang e, xelkî gelek keyf pê tê din. Çawa tê de çêkirin? Helîsa Akrê bi rastî min hind melûmat nîne bes ku bê xaniman me gelek melûmat lê ser heyn. Bes şêm hindekî bibêjim. Bi dane xwe tê tête çêkirin. Goştî ji kene di nav de û têk den. Tiştê dî ji bi rastî ez nizanim. serê me ser elhamdulillah. Rewşa te û Remezan. Sax bî wela baş elhamdulillah qetiyeten elhamdulillah. Çi ve mijî li rojê? Xwedê rojê çîne şûrê rojê xwezgirî nake Xwedê qebîl ketin û hêv şevê ji têne mola xwe fitara xwe vedikeyne ve û piştîngî ji derdikevîne û ji ku dê berê me kevî de kêrê û dê şeva xwe rabîrîne heta direngî şev direngî şevî dê çîne ve. Roja nû ke adetekê der derkeftî dê bînî şevê xirê tê şiyarin heta wextê paşî ve. Rojê ji xirê nivistîne. Bû gotina te bû çi? Cora û tu vene bû ev gelek xelet e. Ya xelet e. Çenkî nivistina şevê îsraheta beşerî ye. Yanê miroviyê mirtahe pê hel hemû nahiyekê ve. Eke tu rojê eke rojê duwanzdeh saeta bin wî beş şevê tu çar saeta bin wî ew çar şevê saetê miqabilî wî duwanzdeh saetê rojê ye. Mirovê pê mirtahe yê têrxew e seheta mirovî şa xweş e. Şevê Remezanê kê ve çend qesta kê ve? Kengî nûke? Şevê a nûke. Nûke û tu ve dê ekonomî fitara xwe dê vekey neve. Eke derkeftîn hatîn hatîne bajarî gavekê dê mesela cêk yekî êre dê rînî nexwarê heta direngî şev direngî şevî dê çîne mal lê rînî nexwarê. Xal Mihemed yekî li wan kesa ye ke bi şêwekî xêrxwazî şûla kûlana qebra diket û ser û berê wan diketin. Ev Êkil adetê ciwanê Akrê ye jî. Piçek behsî wî. Belê adetê Akrê her qedîm û heta nûke me gelek gelek mirovê başê hebîn me her sê mehela da ne bes ke bes mehela me mesela dibî em kek gora vayne her sê mehela me yê hebîn qebir kûr totin belaş bê miqabil bê miqabilî bi xêra xwe her dahên Qebr qebro da kûlim bi xêra xwe. Hindeka da çiker meselen salane carekê kêkê hal xweş e da teberruatekê ketin bo meselen heda, biloka, hewzene, muwelîde, ê gulopen bo tiştê ho tu ve da eku gotî di harîkariyê ken. Hemî salê li heyvo meselen êk dê para xirve keyn. Hindek remezanê xirve diken hindek em wekî gora ve em heyvo êk xirve dikeyn. Dê porê xwe xirve keyn, dê hedê xwe çêkeyn û dê bilokê xwe tertîb keyn daneyne wêrê bo salê kamil. Bi wê salê hemî hêng hed û bilûk û hêng hedo hêng destê xwe çêdikin. Hemû em çêdikin poro lê din. Teb'en amilot girîn. Amilodê girîn dê wa hedo çêkeyn û dê keyne xurfekê da û derkî dê lê dayêxîn. Her yekê mir dê bo hedo deynê bilûko dê deynê û em memnûn nîş. Xwedê xêrên ku mezin ketin. Xal Mihemed tu êkê li wan kesayê ke serperiştiya qebristanê di mehela Goreva dike dê şên bêjîn li mehela Goreva çend goristan hene? Mehela Goreva beriko Seydoya hey, beriko Kumêtoya hey, Şêx Bopîrya hey, Serêgirya hey. Ev he et resmî aîdê Goreva ne. Hink li va ciha qebra dikû din an cihê din. Hemî erdo her eke îmkaniyatê mirovî ye ke belkî neçime şûlê eke ez ê betal bim heçî erdo bî dê diçim xêra xwe têkim. Weko diyar jî te got me jûreka danayê li beroka Seydoyê. Ew jî wê jûrê ser cempê tivîtê yê tê da. Çi û çi tê dane? Bira wê xurfê meselen dibêjîn qazme û bêrkê tê da, hedê tê da, molîdê û kehrebê tê da heyn, gulopê tê da heyn, hemû tiştê me yê tê da heye. Çadirin hemû tiştê me yê tê da heye. Bo zistana xwe bi havîna çendek halatê de ke dinya gerim bî dî çadirê vedeyne ve. Baş e ew kesê tên gel hingû meselen bo qebirkulînê ew kî ne ew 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 jî bi xêra xwe tên? Hemû ke hemû bi xêra xwe tên. Meselen dibêjin her sê mehela cemaetê zûr zûr me yê heyîn. Me gelek yê heyîn. Ez şêm me hindek ku dê bîr kem nexwe di nava xwe re bêjim bes dê hindek ku bîr kem heke min hindek bîr kirin ew îş ya nexweş e. Wija he gelek in meselen mehela Gurava mehela Gurava şeş heft nefer resmî dihên. Meselen mehela Çisteya her wete mehela Qopeköş her wete. Husên çawa ê ku du agahdartir? Em telefona. Telefona. Heç meselen em min biroderê xwe teyn her wextekê mihtac bûm kef me bertengiyê de bî dê telefonê bikem dê yêne horî min. Ew jî xwebexş û bi xêra xwe. Ew bi xwe meselen nuke dibêjin ev he Hecî Sobir e, Cemîl e, Evroz e, ev el mehela Tuta Bişorê Poşo ye, Bişor e, Tohayê Xeyrûkê ye. Ev hemû bi xêra xwe têne ziyareta. Meselen gora vaşiyê me tên Rizgarê Qesab e, Rizgarekî dîke ye. Gelek cemae gelek jî hêl tên bes ez navê to nizanim teban. Ev he tên qopek yoz biçîkê Şemsûyê Xêl, Umer ew Umer Elî ew û birêt xwe ev eş mistemir tên. Hindekî dîke li meydanê tên ez navê to nizanim ew îş mistemir bi xêra xwe tên. Baş e çend karekê ciwan ev di Akrê de heye? Eger ev tişte nemînîtin mehna Akrê nema. Ev şûle gelek xwe ciwan e di Akrê de. Ez hêvî dikim ke roj bi rojê zêdetir bibît ne berev kêmiyetiyê neçîtin. Her însanekê ke xêr bivên û meselen şûlê însanî bivêtin bi vî şûlê re bibît gelek xwe ciwan e. Belê em jî. Daxwaza tenduristiyeka baş û siheteka baş bin ku dixwazin wî temenekî dirêj înşallah serkeftin. Muwefeq bî ya Rebî zor memnûn im. Ser serê. Mühendis tu çawa nî? Baş im spas tu çawa nî baş î elamet. Şevê xwe yê Remezanê çawa dibînî? Xwedê şevê me yê Remezanê hel lêre ne kafeterya ne û çayxana ne û tiştê tu dive. Hez topanê jî dike çi pêş topanê dike? Ne bar ke gel topanê yek nî mesela. Belê. Belê bi vî awayî em li şevên Remezanê li xanedan bûyîn li Akrê. Me bîr û boçûnên çend welatiyan welgirtin derbareyî şevên Remezanê û kar û serborên jiyana wan. Ta bernamekê dî û cihekî dî bimînim xêr û xweşî.